Belê temaşevanên birêz li ser dawîn kiryara PKK li ser hêzeke pêşmergeyên Kurdistanê ku beriya sê rojan ew êrîş hat encamdan li gel daxuyaniya ENKSê derbarî vê êrîşê bila vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê gotûbêj bikim niha li CDRK me re amade ye birêz tu bi xêr hatî di destpêkê de Êrîşa pkk li ser hêza pêşmergeyên Kurdistanê çi şirove jêr tê kirin teman hate? Li destpêkê cihê dilêşê û mixabiniyê ye. Herêma Kurdistanê ya ku bi dehin sala hêviyê miletê Kurd îro tê de hinekî bêhtir omîda wa awa wa ku bingehek bê cîbicîkirina armancê miletê Kurd awa ku îro Miletê Kurd li her aliyekî divê piştgirtinayê bike, divê rêzgirtinê jê re bike ku nehêlê dewletê derûdora destdirêj bikinê de. Cihê mixabiniyê di wî wextî de, di vî wextê ku em timam tê xwestin em biparêzin wê ala hildayî ew hikûmeta ku rengek ji îtîrafê pê dibe kesê navdewletî, Hêzek dî jî tê li vê dê dixwaze carekê hebûna wa dibê bingehek ji bo derbasbûna leşkeriyê tirka û xeyrî tirka û carekê jî êrîşê li ser pêşmerge ew pêşmergeyê qehremanî ku di her wextî de sûretê wa navê wa cihê rêzgirtinê li cem miletê kurd timamî berevanî di ber miletê kurd û armancê miletê kurd û hêviyê miletê kurd de. Îro jî wextê ev êrîş tê di wextekî de herêmê Kurdistan bi di wextekî de Dixwaze yanî aramiyekê çêke, dixwaze wê girîza iqtisadî, dixwaze meselek siyasî, dixwaze ew tiştê ê dijîtiya ewa ku li hember referandomê hat sekinandin careke dî tirê bi xwe tê. Di vî wextî de tê cihê mixabiniyê ye, cihê şermezarkirinê ye careke dî tirê. Çi eziyet û tehda ku li Herêmê Kurdistanê û Pêşmergê wê ew ê ku berevaniyê di ber mafê miletê Kurd li Kurdistana Iraqê û li her Kurdî dikin. Baş e birêz Fêsal, ji aliyê xwe ve Encûmena Niştimanîya Kurd li Sûriyê di vê derbarê de daxuyaniyek li ser êrîşa çekdarên pkk li ser Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê belav kir. Tevaya aliyan em bêjin welatên herêmî, cîhanî, hikûmeta Iraqê, parlamentoya Iraqê, Amerîka dibêje ev êrîşa pkk li ser hêza pêşmergeyên Kurdistanê kiryarek terorîstî ye yan jî bi kiryarek terorîstî bi nav kir. Bi tenê ENKSê di daxuyaniya xwe de dibêje grûpeke çekdarên pkk êrîşî hêza pêşmergeyên Kurdistanê kir nabêje kiryarek terorîstî ye. Gelo guman heye ku ne kiryarek terorîstî be li gorî nerîna ENKSê? Ême ne ew e yanî ya me yanî ji wê mestir parastina Herêmê Kurdistana Iraqê û hebûna Herêmê Kurdistana Iraqê ya ku hêviya miletê Kurd timamî tê de. Lêxistina Herêmê Kurdistanê ye, lêxistina li wê hêviyê ye. Di ser gotinek ewa ku îro di lehzeyê de wextê daxuyaniyek tê nivîsandin çi gotin tê de têne danîn ya dereha ji wê mestir em dibêjin divê rêzgirtin ji xebata miletê Kurd û hebûna miletê Kurd li Kurdistana Iraqê re çênabê kesek nêzîkî ax Xaka wê bibê, xelkê wê bibê ew ê ku berevaniyê dikin. Ji ber wilo daxuyanî hat vê navê re ewa ku zêde ber bi wê neçê, nebê rengek xirab divê rêzgirtin bê kirin, divê bê sekinandin. Cenabê Serok Mesûd her wextî mesela şerê birakujî qedexe kiriye. Îro jî wextê di bin wê qedexê re çê nabê yek ji me ê Kurdistana Rojava yan jî ê Rojhilat yan jî ê Bakur Kî bê îro bê tadekê û zererekê bigihênê? Yani hûn dibînin. Em wek em wek Emîndariya Giştî Encûmena Niştimanî Kurdî em pêre ne ew projeya netewî Kurdî ya ku îro Cenabê Serok Mesûd rêvebiriya wê dike, Herêmê Kurdistana Iraqê bingeheke jê re çênabê kesek. Yani hûn dibînin kiryarek terorîstî ye ji aliyê rêxistina pkk ya terorîst Ême îro em ev êrîş hatiye encamdan. Îro em dibînin çi kiryarek dijî wê bê bi çi navî bê bi çi manê bê em şermezar dikin. Baş daxuyaniya ENKSê li gorî nerîna we guncaw e li gor van pêşhateyan û wê çi bandorê li ser danûstandinên kurdî kurdî bike li gorî nerîna te? Ême danûstandinê kurdî kurdî de jî yek ji xalê me yê sereke ewa rêzgirtin ji miletê kurd li hundirûyê Sûriya divê kesek yanî heger rêvebiriya wê bê divê kurdê Sûrî bin, siyasatê wê bê divê rêvebiriya kurdê Sûrî bê. Hege bê em piştgirtinê bikin ji aliyê dî ê Kurdistana Bakur ya Başûr ya Rojhilat ew jî bi qasî wê piştgirtinê bikin. Ser wî esasî em dibêjin taybetmendiyek her cayekî heye. Îro dewletin hene miletê Kurd nav wa de em ber pê bidin ku em karibin her yekî em alîkar bin bi hev dû re. Li Konferansê Netewî yê Kurdî 2013 li ser vexwestina cenabê Serok Mesûd çêbû, her çar alî tê de hazir bûn ku ev mesele rêk jê re bê girtin ku her yekî li cihê xwe karê xwe bike û me alîkariyê bi hevdu re bikin. Mixabin tevlî qedexekirina wî ji şerê birakujiyê re, tevlî vexwestina wî ku Kurd divê bi hevdu re tensîq bikin, hevrêziyê bi hevdu re bikin, neçû serî. Îro jî ew danûstandina me Qet'an em pê re ne, çênabê em destdirêjayiya bikin li ti cihî wek ku li aliyê dî jî çênabê kesek destdirêjayiya bike di di heremê me de û bê ku ev mesele ev xal cîbicî nebe di danûstandinê me de ev yek ji cihê nakokiyê Baş, te behsa danûstandinên kurdî-kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir. Di demekê de NKS û Mezlûm Ebdê kar ji bo derxistina hebûna pkk li Rojavayê Kurdistanê dike da ku pkk ji Rojavayê Kurdistanê were derxistin. Ji ber çi heta niha Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê daxuyaniyek derbarî êrîşê di belav nekiriye. Ev nîşana çi ye? Yanî ême yanî heta niha danûstandinê me PNK'ê re ne bi girantiyekê ji Mezlûm Ebdê got heger em bigihine rêkeftinekê ew ê girantiyê bidê cîbicîkirina wê. Em negihene rêkeftina heta niha hinek tiştê tefahumat bûne. Ême bibêjin rêkeftinî ji xala yekemîn siyasî, rêvebirî, leşkerî, Asayîştî timamî divê em hev dûre bikin. Baş, yani yek ji xalên ku hûn ser li hev bikin yan jî hûn kar li ser bikin, derxistina PKK li ji Rojavayê Kurdistanê. Yek ji xalê ku em dixwazin bikin ku miletê Kurdî li Sûrî rêvebiriya xwe bike bê PKK û bi serê xwe bê ew karê xwe û rêvebiriya xwe bike. Baş, bo ku Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk ku kar ji bo derxistina PKK'ê dike, çawa êrîşek ji aliyê PKK'ê Li ser hêzek pêşmergeyên Kurdistanê hatiye encamdan, ti daxuyaniyek dernexistî û ev êrîş şermezar nekiriye. Yanî ev çi nîşanê dide birêz Fêsal? Dixwazim ti bersivê bide. Mezlûm Ebdê fermî ewa got ti dibêjê in wela dibêjê ez ê pkk ji Sûrî derxim. Heta niha em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek PNK'ê em kar dikin rêvebiriyek Kurdî Sûrî. Mezlûm Ebdê dibêjê ez ê piştgirtinayê kim got kesayetiyek ê kesê Rojavayî Kurdistan Bi serê xwe bê ku kesek destdirêj neke. Ema mesela gotibê in wela ez ê PKK'ê derxim wela berê yanî min jê nebihîstiye ne bi daxuyanî ne bi dev. Çawa we nebihîstiye? Yanî ew meselek pê ve Yani hûn li li gel aliyê Kurdî yên din hûn danûstandinan dikin. Belê. Yek ji wan xalan serxalên ku hûn li ser li hev bikin, ku hûn bikin rêkeftina giftî giştî mercê we ku PKK Ji Rojavayê Kurdistanê were dixwazin karê Mercê me em karibin rêvebiriyek Kurdî Sûrî bê rolek, bê destdirêjayiyek ji pkk û xeyrî pkk. Ev e yanî karê me. Ne derxistina pkk. Niha mesela pkk û derxistina pkk ew dibê karekî dîtirê. Bes îro rêkeftina ku em ser xebatê dikin rêvebiriyek Kurdî Sûrî bê, rola Kurdî Sûrî bê ya encûmenê bê Ya PNK'ê bê yan jî kesê ku tevlî vê rêvebiriyê bin ne kesekî dîtir. Baş, em karin bêjin şerê Kurdî-Kurdî wê dest pê bike piştî êrîşa PKK'ê li ser pêşmergên Kurdistanê? Em hêviyê xwe bibêjin negihê wê astê û em wilo jî dengê xwe digihênin PKK'ê ku rêzgirtinê ji xebata miletê Kurd li Kurdistana Iraqê û rêzgirtinê jê re bike ku ev bingeha heyî ku hêviyê miletê Kurd diho bû referandom berî wê mafê çarenûs ku timam em piştgirtina yê bikin ne bibê şerê birakujiyê. Baş çi çi ji Herêma Kurdistanê dixwast PKK? Çima şerê xwe tîne Herêma Kurdistanê? Çima şer di nava Tirkiyê de nake şerê xwe? Rast e. Karê xwe bênê Kurdistana Iraqê cihê karê wê li Kurdistana Bakur e. Karibê bi awayekî Dîmoqratî bi awayekî aştiyane bi çi awayî bê karibê berevaniyê di ber miletê Kurd li Kurdistana Başûr de bike. Tiştekî ne rast e, ne mafê wa ye. Îro jî karê xwe û bibê bingehek ku eskerê Tirk û êdî jî werin zererê bigihênin miletê Kurd li Kurdistana Başûr û tiştê destkest ê bi destxistina Li vê dirê miletê Kurd kirî careke dî bê lêxistin. Ji ber wilo jî em dibînin îro ev êrîşa wa cihê şermezarkirinê ye û em ji her dostî jî dixwazin û em digihênin wa jî ku ev mesele divê rêzgirtinê bikin û divê rêzgirtin û îhtîramê jî ji Herêmê Kurdistana Başûr re bikin. Baş e birêz em ê li ser hebûna PKK li Rojavayê Kurdistanê jî rawestin. Hebûna PKK li Rojavayê Kurdistanê ji ber çi ye û hebûna wê çi ziyan gihandiye Rojavayê Kurdistanê û gelo destwerdanê di danûstandinên Kurdî Kurdî dike PKK? Yani zelalî ji heta niha yanî heremê Efrînê, heremê Serê Kaniyê yan jî Girê Spî yan jî îro dewriyatê wa ku dimeşin. Tiştê ku destê eskerê Tirk û ê bi dev wa ve ino mesela pkk ye ne yanî mesela Kurdî Sûrî dibêjin heger li cem wana mesela Kurdî jî bê lê her wextî ew pelike. Ji wê girantir heremê herî serekî îro di Kurdistana Sûrî de di Rojavayê Kurdistan de îro di destê Tirka û ê bi dev wa ve de û binpêkirinê gotikin her wiha jî serê kaniyê her wiha jî Girê Spî di bin wê hiceta heger Rûs in heger Amerîkî ne wextê ku Tirk dibêjin PKK dixine hicetek ev yek. Ya di dua jî heta niha jî em û PYD û nakokiyê ku hene yek jê ewa ku em dibêjin divê rêveberiya me wek Kurdê Sûrî ji rêkeftinê Hewlêrê yek tefahumatê Hewlêrê du heta Duhokê got divê em serê xwe bin heger em serê xwe ba weke Kurdê Sûrî belkî îro parastinek û şexsiyek me yê dîtirê ne Tirka tedexul kiriba ne carekê Amerîkana ne carekê Rûsa û êdî û êdî bazar kiribana. Baş, dawên pirsyar heta kengê PKK di kiryarên xwe yên bi vî rengê wê berdewam be? Heta kengê di van kiryaran de berdewam be? Kiryarên terorîstî bike. Ew dimênê ku em dibibêjin carek dîtirê rêzgirtin bê her parçekî Kurdistanê karê xwe bike û her yekî alîkariyê em ji hevdû bixwazin di wextê lazim de ji wa tê xwestin ku bisekinînin va meseleyê xwe. Belê zor spas ji bo yê mêvanê me birêz Fêsal Yûsef endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te li Stûdyoya Arkê. Gelekî spas.